Bo maweyê 8 salan e, pitir ji 80 ser û xêzanên awarên Îranê bûn li xîvetgehekê li nahiya Şêladizê a Kincî bûne. Di van 8 salan de tûşî jimarek û zor û arîşan bûne mîna nebûna ava vexwarinê sotemenî hîç pêtiviyeka diya jiyanê. Akincê wê xîvetgehê de ne diyar kirin ku ta niha hîç daxwaziyek ji hikûmetê nekiriye li ber qeyrana darayî û şerê dijî DAIŞ. Belam niha dem hatiye qerebûya wan bihête kirin. Jî ev xelkê me awarê Îranê ne Tirkan e û muhtacê parçe erdekê ne û miqdarekê pareyê ku pê bite avakirin wekî xelkê hemî awarê ji Îranê hatî û yê ji Tirk hatî wekî hemî muhtacê erdî û harîkariyekê ne şahê hikûmetê be. Em 89 serok xêzanê li vê xîvetgehê. Eva 8 sala em ê li virê. 8 sala Eva 8 sala jî manê wezê hikûmetê nexweş bû, bû şerê DAIŞ û heta vê govê xwe me rojekê jî me gazinde li hikûmeta xwe neke. Dete me, em gele memnûnê di hikûmeta xwe ne, memnûnê serokê herêmê ne, serokê hikûmetê, muhafizî, midûrî nehiyeyî û qaymeqamî û dav û dezgehê hemiya. Parêzgehê Duhokê li dûr arîşawan ser û xêzana da diyar kirin ku her ser û xêzanek dihête qerebûkirin bi parçeka erdî û kojmekê parey. Êkê ji kêşêt vê menteqê yêt esasî ku em gelê pê dilgiran bûn bi egera ew wez'ê darayiyê ku Herêma Kurdistanê keftiye tê de bû maweyekê yanî hindek heta bêjînê 7 sala û kêmtir. Wekû ev penaberêt ku li Îranê û Tirkiya zivriye ve bedaxewe heta nû ket bin va xîveta da dijîn. Seremrê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê du milyar û 175 milyon dînar yanî bo her aîleyekê 25 milyon dînar hate serifkirin û herwesa muwafiqet hate kirin ku li sinûrê şarewaniya Şêladizê da jî bo her malekê parçeyeka erdî bihête terxankirin bo hindê ev mala bişên bin va xîveta derbikevin û li wêrê xaniyekê bi xwe li ser ava kin. Ev ser û xêzanê niha çavê wan li benda hikûmetê ne ku sozên xwe bi cih bînin û bi hinek qerebûkirin da ku dest bi jiyaneka dî bikin ku dîr bî ji wan nexweşên 8 salan di nava van xîvetgehan de dîtî. Îsam Abdurehman, Badînan, nahiya Şêladizê.